Zinara ku hat nivîsandin di dîroka me de bi rengê unsirî, bi rengê şofînî ev zinar ciyê şermê ye. Ev zinar karîbû bi seda çotkarê me ji erdê wan rakin û bi çola kevin çi Şam be çi ji derve be. Em di vê rojê de û em wek Partiya Yekîtî em timî di bîranînê bîranîna vê rojê de em vê roja hanê şermezar dikin. Ev istîtana ku çêbûyî bû ji 74 de weke îro em weke zikrakek em tim em em berdewam bê û di bîreya me de hebe em tim em em ji bîra nekin û ev tiştê hene çêbû bi di mintiqa mintiqa Kurdî de. Em vê rojê şermezar dikin, em dengê xwe digînin cîhanê, mexmûrî vegerin ciyê xwe û Kurdê me vegerin erdê xwe.